Îro her jinek rojnamevan di hundirê Rojava de belkî gelek tişta jiyan dike û dixwaze tiştê ku tê jiyan kirin jî bîne ser zimanê xwe. Çi binivisîne, çi bibêje û çi deyne û çi belav jî bike. Yanî her gotinek wê jî bi hest tê belavkirin. Gotinê xwe bi mêjî û bi dil dinivisîne û dibêje jî û belav dike. Yanî her tim xwestiye bibe pişt ji her jinekê re ku li vir maye. Dibîne ku roj rojekê dayika wê çi jiyan kiriye. Rojkê dîtiye jinên derdora wê metik bi, xaltîk bi, kî bi, heta wê jî di hundirê malê de çi jiyan kiribe dikare wê yekê binivisîne. Mînak hevalek min heye niha di Nûjinha de kar dike. Ez gelekî hij nivîsê wê dikim. Timî min jêr digot, min digot tu van çî Sorgul. Min jêr got min got tu van çîroka ji kur tîni Sorgul. Em jî jê hez dikin. Gelekî yanî Sorgul belkî ji ber di devera gelekî biçûk de mezin bûye. Wilo her tişt bi çavê xwe dîtiye. Car carna diricîna ez bêm ya xweziya min bi dilê te. Yanî çi dikarîbû berê xwe bida vê deverê. Deverin hene jinên menî rojnamevan bi hest berê xwe didin wan devera, cînin hene bi çavin sor berê xwe didênê dê û cînin hene jî dixwazin wilo bi gotinin her durist bigihînin guhê temaşevanan, kesên ku dixwînin, kesên ku guhdar dikin. Îcar hin rojnamevanên me hene di hundirê şeran de her cihê xwe girtine. Mînakin berbiçavin ku îro em ji wan ders digirin. Yanî wela belkî cegera me tune bi em tiştekî wilo bikin. Mînak ez dibêjim. Cegera gelek rojnamevanên me nî jin hebûn ji yê din pirtir ku îro di nava şeran de cihê xwe bigirin. Mînak ji tevahî cîhanê re bûn mînak ku her dikarîbin wê bûyerê çilo rok dibirqi wê jî bibiriqînin. Yanî rojekê bêdudil kar kirine, rojkê gava xwe pişt neavêtine.